Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn Kurdin. Ew Kurdin. Eşqê min, eşqa min, evîna min, tuî. Lê tu ji cem min ninî. Berê Romeo û Juliet hebû, ana çawa nûsandinê. Memûzîn gotina xwe çawa anîne ziman. Lê lezmê ku Roj ez baş. jî gotina xwe bînim ziman. Bi derdê te dilê min dişewte. Kurov çi Ez dikê? şev roj beteme. Bawer. He? Bawer tu çi dikî Bawer? Ez çi dikim? Hı. Ez evîndarim. Azad ez evîndarim. Xuya te evîndarî. Bes ka tu çi dikî ka bêje? Pir zor e. Zor e? Egerê evînê dilê min dişewtîne. Ha, evîna te dilê te dişewitîne. Evîna min dilê Belê, min belê. dişewtîne. Aha. Tu zanî Na. ez evîndarê. Teme. Na, Kristina me. Ha, erê, Kristina. Ê. Hı. Berê Romeo û Juliet hebû, na, Bawer û Kristina heye. Ah, belê, belê, belê. Lê Bawer, tişkî ji te re bêjim, tu ne birçî? Tu naxwazê bi tiştekî bixwin? ne birçî. Heh, birçî me. Erê. Kat. Ha. Ka beze. Ez ê binefsînim. Belê? Birçîyê te me. Birçîyê te me. Were min ter bike. Ji min re pêvazekî tuj bîne. Tu ji bîne. Bawer xulamê ber derya te ye. Xulamê ber deriyê te ye. Kristina were dermanê wî be. Kristina dermanê bawer be. Lê baş e. Oo, çawa. Nexweş e. Oo. Pir baş e erê welê. Pir. Lê helbest. Ha. Helbest Çi ye? boy evîn min çi bûye. Rast e bawer, rast e. Helbestvanê mezin. Tabii canım. Erê? Ez helbestpanek mezinim. Xuya ye. Lê Ez me re bixwîne helbestek dî bixwîne? evîna min Belê. ji min re ilhamê mezin dide. Mezin dide. Belê. Ji ber wî ye Belê. heya na tu ka me muzin zanî. Erê çawa nizanim. Teqê taran ji te kesî. Feqê te ra jî dizanim. Melê cizirî jî. Bihîstiye. Ana hemû ji min dizin. Ha, hemû te dizîne. Erê Oo. bi rastiyana gotine min e. Rastî ev e, belê, belê. A terxweşê dît. Çawa, belê. Li Kurdistanê heva xweş e. Hewa xweş e. Evîna Bawer û Kristina Kristina pir geş e. pir mezin e. Pir mezin e. Belê. Bawer bê Kristina dîn bûye. Dîn bûye. Kêr bidin wî bila xwe bikuje. Bikuje. Ha te dît. Ha, belê. Ji min bawer nekî. Bilezikê xwe bidirîne. Ne? Ha, bu ne? Ha, bila xwe bikuje. Belê, belê. Çawa, belê. Îroj em ê fêrî peyvekê bibin ku gava ku mirov dipeyive mirov pir bikartîne lê mirov lê hay nabe. Ji ber wê divê mirov bizane. Belê. Mesela gava ku tu bixwazî tiştekî nîşan bidî lê ew tişt nel berçava ye. Nel sermasê ye. Ne diyare. Ne diyare tu dixwazî cihê wê nîşan bidî bi Kurdî mirov wî cihî dixe nava di û de. Mesela qelema te li ku ye? Qelema min di bêrîka min de ye. Qelema min di bêrîka min de ye. Bawer, Erê. di bêrîka wî de çi heye? Di bêrîka wî de kelama wî heye.
باشه باور راهجه پرتوککی رایجم پرتوکێکی ها ڕایشت آزاد بله د دستی وی ده چی هەیە د دەستی باوەر de pirtûkek heye. د دستی باور ده پرتوکک هەیە دەستی من de pirtûkek heye د دستی باور ده پرتوکک هەیە destê min de pirtûkek heye کا دوباره بکن Belê. د بێریکا من ده پەرە هەیە Di berîka min de pere heye. Bêrîka wî de pere heye د بێریکا من ده پەرە تونەیە Di berîka min de pere tuneye. باور د دلê te de çi heye Kristina heye Di dilê bawer de Kristina heye. Di dilê min de Kristina د دلê wî de Kristina heye Di dilê wî de Kristina heye. Leşûna mezûntir Kurdistan digre dilê min de د دلê wî de Kurdistan heye. Kurdistan heye di dilê min de Eşqê min, şiqa min, evîna min, tuî, lê tu ji cem min ninî. Berê Romeo û Juliet hebû, ana çawa nûsandinê. Memûzîn gotina xwe çawa anîne ziman. Lê lezmê ku ez jî gotina xwe bînim ziman. Bi derdê te dilê min dişewte. Kurovçi Ez şev roj beteme. Bawer. Ha? Bawer tu çi dikî bawer? Ez çi dikim? Hı. Ez evîndarım. Azad ez evîndarım. Ah, xuya te evîndarî. Bes ka tu çi dikî ka bêje? Pir zor e. Zor e. Egerê evînê dilê min dişewtîne. Ha, evîna te dilê te dişewitîne. Evîna min dilê Belê, min belê. dişewtîne. Aha. Tu zanî Na. ez evîndarê. Teme. Na, Kristina me. Ha, erê, Kristina. Ê. Berê Romeo û Juliet hebû, na, bawer û Kristina heye. Ah, belê, belê, belê. Lê. Bawer, tişkî ji te re bêjim, tu ne birçî? Tu naxwazê bi tiştekî bixwin? Ne birçî. Heh, birçî me. Erê. Kat. Ha. Ka bez ez ê binefsînim. Belê. Birçî te me. Birçî teme. Were min têr bike. Ji min re pêvazekî tuj bîne. Tu ji bîne. Bawer. Xulamê ber derya te ye. Xulamê ber deryê te ye. Kristina were dermanê wî be. Kristina dermanê bawer be. Lê. Baş e. Oo, çawa. Nexweş e. Oh. Pir baş e erê wele. Pır. Lê. Helbest. Ha. Helbest. Çi ye? Boy evîn. Min çi bûye. Rast e bawer, rast e. Helbest vanê mezin. Tabii canım. Erê. Ez helbestpanek mezinim. Xuya ye. Lê. Ez mere bixwîne helbestek dî bixwîne? Evîna min. Belê. Ji min re ilhamê mezin dide. Mezin dide. Belê. Ji ber wî ye. Belê. Heya na tu ka me mezin zanî. Erê çawa nizanim. Feqê taran ji te pesî. Feqê te ra jî dizanim. Meleyê cizirî jî. Bihîstiye. Ana hemû ji min dizin. Ha, hemû te dizîne. Erê. Oo. Bi rastiyana gotine min e. Rastî ev e, belê, belê. A tevxweşê dît. Çawa, belê. Li Kurdistanê heva xweş e. Hewa xweş e. Evîna bawer û Kristina Kristina pir geş e. pir mezin e. Pir mezin e. Belê. Bawer bê Kristina
دین بویه دین بویه کر بدن وی بلاخا بکشه بکشه تدید بله چی من باور نکی بلازگی خو بدرینه نه نه بلا خو بکشه بله چاوا بله کرو البسته من همو کسانم بله باور تو من باور نکی چاواش تا باور نکن چاوا کا بخوینه یک دیجی بخوینه سترانه که شوان پرورده بشه بلا جمن همو هلبسته تنه بله کا گوتار کم یک نفسان دیه بله چاوم ته چندون زلالن بسکن ته جمن را حوالن جبجنا ترى خلق لالن در جمن را حوالن لا تدید بجي هلبستواني كردا هلبستواني مودرن باور افينداري كريستينا باور ليه بيجي دو ملاي جزري نهاجي بلبل درسمي وملاي درسمي اوجي باشا كريستينا كي قوتيه فرنسا نباشه لكردستاني جانا باور بيبه نامشه كسك تونه كر بدا باوري بلا او خبكوشه عشق مزن evin nara te باور عشقımın kristara her bana bişinin bakayım postayı kurva kurdun zane eşnabe zamanı evini hem kasane tiştek universale navla teviye çebu مانه کردی زبونه میه مانه میه